Pêtir ji çar sal e wekû hewlatî dibêjin. Ev tabloya li taxê Tirîjanê ya ser bi nahya Şîladizê ve ji bo avakirina nexweşxanekê bi navê Hêwa hatiye helawîstin. Û tanoke jî berek li ser berekî ji bo ewê nexweşxanê nehatiye danan. Û dixwazin ku xizmet ji bo hewlatiyên deverê bête kirin nek tenê tabloyên razîkirinê bêhne helawîstin. Ev e bû maweyê çar pênc sal e ev proje li pişt min hîn yanî diyar hîn dibînin ku ev e bû ev e bû maweyê çar pênc sal e hatiye diyarkirin û bes ev karê hat tê de hatiye kirin yanî çi dî nehatiye kirin û ji layê hikûmetê ve jî çi reqabe bû nîne çi yanî çavdêriya vê projeyê nehatiye kirin ema êkser ema bes nav. Bi rastî ev e sivkatiyeke bi xelkî tê de kirin destpêkê wekî ku wek komalgeha wekî nahya Şêladizê ev e sivkatiye bi caniza ev kese reklamê bi xwe dikin yan jî sivkatiyê bi xelkê dikin em hêvî dikin cihê peywendîdar lêpirsînê an dîvçûnekî bi van kara bikin her kesekî bi lafîtek helewîst berexê carekê. Aborînasek jî derbarê helewîstina tabloyên proja bê ku kar di wan proja de bihête kirin dibêje. Ez dibînim projeyê wehmî ne, tenha bo xapandin û fêlbazîkirine digel xelkekê bo propagandê dengdanê ye. Eger ne ez tenê dibînim berperreke ji berperrên ewê kitêbê, ewê pertûka hatiye telîfkirin ji feşela hikûmeta Herêma Kurdistanê, laperreke ji wê pertûka hene. Ya dû jî ez dibînim xelk bi xwe jî xwedanê wê îradê nîne. Bêîradebûna xelkî û xemsariya hikûmetê her duyê dibûya sedema wê dê ku ev ê tenê tenha bibine sumbulêt an mînûmintêt xemekê bû xelkî bi tenê proja bixînin û çi bûne hatiye kirin. Nahiya Şîladizê yekê ji mezintirîn nahiyên qeza Amêdiyê ku hejmara rûniştvanên wê pitir e ji 40,000 kes e. Beşek ji hewlatiyên nahiya navbirî dibêjin, Li gorî rêjeya rûniştvanan çi xizmetek bo nahiya navbirî nehatiye kirin û ew tabloyên hatine helawîstin jî tenê bo razîkirina xelkê wê bûye. Nîhat Ûremariyên, RT, Nahiya Şîladizê.